Bîranîna şehîda şewq û ronahiya me ye. Va ciyê pîroz ji bo rojên pîroz, ji bo însanên qehreman, însanên dindirî zîndana de li ber xwe didin lê li ser esas û kedê şehîdan. Ji ber şehîd tiştê herî biha li cem xwe dan û vê tereddûd dan. Yanê tê em ê belkî çend mînaka ji gelê xwe yê Efrîn belkî di nav me de hazir bin jî bi çi awayî zarokê xwe bi rê dikirin tev nav refê şoreşê nav refê gerîla dikirin û belkî be'dî salekê û du sala nasnama şehadê ji wan re dihat. Rastî pir bi serbilindî û bi kêfxweşî me zarokê xwe diyarî şoreşê dikirin. Ez ê carekî din bêjim li çavê wan binir. Tu bi hêz hêz dibê. Belkî em wisa jî fêr bîne. Em fêr bîne, em zarokê xwe jî fêr dikin. Şehîd her tim di bîra me de ne. Rêber Apo em ji bîr nakin. Ji ber ku me gelek şehîd dane. Li ser esasa fikr û felsefa Rêber Apo me sozek dayî. Esasê hir û dinya li me heyriye. Ser wê esasê hir û kar û xebatê me pêş dikeve. Ser wê esasê tecrîdê din dirî zîndanê de li ser Rêber Apo giran dikin. Dixwazin gel û Rêber ji hevdu qut bikin. Yanê hew jî ecêb dimînin. Ma dibê dijmin we dibe. Namirin! Şehîd namirin! Şehîd namirin! Bijî Rêber Apo!